Şansê ku Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ji bo girtiyan pêşkêş kiriye her di çarçoveya biryara efûya giştî ya ku di hevdeh Tîrmeha 2024 an de hatiye ragihandin îro 49 girtiyên din li Hesekê hatin berdan di girtiyên ku di nava girtiyên ku hatine berdan de jî bawekî eşkere kêfxweşiya xwe ya li ser biryara Rêveberiya Xweser tînin ziman û di dema berdanê de jî serok eşîrên herêmê amade bûn. Bînerên hêja ev girtiyên li ser ev efûya giştî ya ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatibû derxistin îro beşekî din ji van girtiyan hatin berdan hejmara wan 49 girtî ne îro ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve li bajarê Hesekê hatine berdan wek hûn di dîmenan de dibînin. Li pêşiya wan hejmarek ji rûspiyên herêmê li vir amade ne. Beşekî din jî girtiyan hatin berdan. Ev dîmenên 49 girtiyên li girtîgeheke a bajarê Hesekê hatine berdan. Ev yek jî di çarçoveya efûya giştî ya Rêveberiya Xweser ragihandî de pêk tê. Teb'an hâzî mekruma el kul minna. Em serê pêşî spasiya Rêveberiya Xweser dikin ku hemû daxwaz pêk anîn. Em kêfxweş in ku ev daxwaz li ser erdê pêk hatin. Di baweriya min de ev gava erênî him ji bo dê, hevjîn û zarokan bi giştî jî cihê kêfxweşiyê ye. Em jî weke şêx û rûspiyên eşîran daxwaz ji va girtiyên ku hatine berdan dikin ku bi hemî erênî tevlî civakê bibin. Her wiha em ji wan kesên ku aramî û ewlehiya me xera dikin jî dibêjin, em yek dest in li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê. Rêveberiya Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya Hêzên Asayîşê a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Rêber Gulo di derbarê mijarê de ji kenala me re axivî. Rêber Gulo diyar kir ku ev kesên hatine berdan piştî biryara dadgeh û lêkolîneke berfireh pêk hatiye. Ev ana defa duayî 50 kes in, yanî 49 50 kes in û ji ana heta serê salê hejmarekî din jî heye wê bê berdan. Ev hemî kesên ku destê wa yanî li gor biryarên mehkemê û li gor tehqîqatên destpêkê ku destê va neketî xwîna gencên vî welatî û xelkê vî welatî ne yanî ne xelkê ji derve hatine yanî te dîdî hinka dibêjin wela xelkê Iraqê ne yan xelkên Zakotekê ne na giştî xortê Sûriyê ne. Yek ji 49 girtiyên hatine berdan Smaîl Mihemed Hesen e. Hesen wiha kêfxweşiya xwe ya li ser firsenda Rêveberiya Xweser ji bo wan dayî anî ziman. Elhemd ji Xwedê re em spasiya şêx û rûspiyên ku bûne alîkar dikin. Her wiha em minedarê hevalan in ku em serbest berdan. Ev jî fedlekî mezin ji Xwedê ye. Bi vê yekê re hejmara giştî ya girtiyên hatine berdan derket 1111. Ev biryar jî di encama civîna sêalî ya di navbera Rêveberiya Xweser, MSD û QSD ya di hevdê Tîrmehê de derketibû. Hevserokê Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê Hisên Esman jî eşkere kiribû ku wê di çarçoveya biryarê de 1512 kes ji biryarê sûd bigirin.